Lê banga me ji bo raya giştî bila li halê Efrînê Kobanê bibînin. Yanî ne av e, ne kehrebe ye, ne nan e, ne şîrê zaroka ye, ne derman in. Lê rexmê wê em dibêjin berxwedan jiyan e. Heger ku raya giştî xwedî li we dernekeve, vê çareseriyê bi aşîtiyane ku hel neke ku hebûna gelê Kurd di hundirê Sûriye de newê berçavgirtin, Sûriyekî ne navendî, Sûriyekî pir rengîn ku her kes tê de jiyan bike. Ji wê pê ve em dibêjin pêşiya me tenê tişta mayî berxwedan e, em jî dibêjin berxwedan jiyan e. Em bê nan idar dikin, em bê av idar dikin, em kuçberiyê wek ewa kirî em idar dikin, em bê gaz û mazot û kehrebe idar dikin, lê em bê welat û bê keramet idar nakin. Banga me ji bo netewê Ereb, bila newin leystoka Cûlanê. Hefrîn Xelef Emîn ama waye li ber çavê waye. Bila xwedî li hev derkevin û destê xwe ji destê Kurda dernexin. Leystokê Cûlanî vale ne. Ji ber Cûlanî vî destê xwe kir kavolê şehîdên me de. Cûlanî vî keçê me şehîd êxistin. Cûlanî vî jin destê xwe kir kavola jinê de. Dubare û sedcara dubare wek dayika Hefrîn Xelef. Ez dibêjim bila miletê me yê Ereb nebe leystoka Cûlanî. Cûlanî bila wan nexapînê. Bila nebin tevin xapandina Cûlanî de. Em destê me destê hevdî de em yek gel in, yek milet in. Em bi hev re Sûriyek azad, miletekî azad, Sûriyekî nenavendî em ava bikin û mîna xwe hubretê de jiyan bikin.